Mehek li ser girtina deriyê Pêşabûrê re derbas bî ku li 17 meha sê bi biryara Serokatiya Herêma Kurdistanê ji bo meremên bazirganî bo maweyekê demkî girtî bimînit. Girtinek ku karîgeriyeka zor li ser Rojavayê Kurdistanê kiriye. Belê tesîr bûwa, niha dibêjin çima navekin derî. Birçî bûne, şînî nîne, tiştek nîne. Birçî bûne miletê Rojava. Dawa mewadê xîzayî dikin, ew dikin, dibêjin çima derî li ber li bo me girtine. Digel vê yekê wekû hawlatî dibêjin, bi şêweyekê giştî bazar li Rojavayê Kurdistanê giran bûye. Ji bilî ku hindek kelûpel bi yekcarî bi dest nakevin. Xwedê xirat bigirin. Xwedê tiştek nayê kirîn. Bacan 1500 îne, şekir bi 350 ye. Xwedê ji xwe yanî tiştek nîne, hema tiştek nemaye û rê girtiye û rê ser alemê hatiye girtin, alem kaskaza wa ye. Ev e demekê de ku ji ber qeyrana darayî, Herêma Kurdistanê pêwîstî bi her deriyekî heye bo bi dest ve înana dahatî. Girtina deriyê Pêşabûrê jî aborînas Başûrê Kurdistanê zerarmendên serekî dibînin. Başûr dê zerarmendtir be çunku em ê di qeyranek mezin de diborîn û berî nûke wez'ê me yê sirûştî yê tebîî bû em ketîn qeyranê de. Bi nisbet Rojava ew eslen wê di wez'ekî ne tebîî de wez'ê em bêjîn yê ku kontrola hikûmeta wan nîne ser menteqê dê zerar bi wan jî kevit bes ya ji me ve zerara wan kêmtir e şiya me. Pêştir rojane zêdetirî 600 otomobîlên barhelgir ji kelûpelên cûracûr di rêya deriyê nîvdewletiyê Pêşabûrê re hatine rewanekirinê bo Rojavayê Kurdistanê. Hem bibû serçaweyekê darayî ji bo Başûrê Kurdistanê hem jî serçawê jiyarê ji bo Rojavayê Kurdistanê. Pêştir bi destxistina nanê jiyanê li Rojavayê Kurdistanê bi zehmet bî. Lê girtina derî mîna welatî dibêjin jiyara wan a sext têr kiriye. Lewa ev derî bi deriyê jiyanê bi nav kirîne. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Pêşabûrê.